Rastî li her dinyayê jî mewzûî meşrûb vexwarin heye û mewzûî muxedîratî jî heye. Welakin dinya tev jî mutefeq e ku ewa îdmana we tiştekî xerab e, ne tiştekî çak e. Heta welatên Ewropa ku me lê jiyan dikin, kesekî Ewropî min nedîtiye ku bêje îdmanî muxedîrat e yan îdmanî meşrûb vexwarin tiştekî çak e. Ferqî bixinê de, Ewropî meşrûb vedixwin lakin ne mudmin in. Ferq û cawazî gelekî li ew nuqta gerek peyde bibê. Ji ber wê yekê cihê îtîfaqê ye di dunyayê de her aqilmendek, oldar ne oldar, musulman ya ne musulman ewa tiştekî xirab e. Di heman kat de de jî ev eşya îhana, esrar in, bi zimanê bi diyalektê me yî kurmancî li bakurî Kurdistan jê re tê gotin esrar. Esrar in, muxedderat in, mewadê hişbir in, evna jî gelek cara hatiye bikaranîn bo xatirî întîşara fesadê di nav civakê de. We bo min ewa heqîqeten seyr e li Kurdistan belakirina ew mewade bi ew renge texmînî min, baweriyê min de tedbîrekî xaricî Kurdistan heye bo bela bibe.